Peyama Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo bo Îranê pir bi daxwazî û gef bûn. Li dawiyê ev dê bine bihêztirîn ciza dîrokê de û li dema cizayên me bihêne bicihkirin, Îran dê keftet astengiyan de da ku aboriya xwe li ser piyan bihêlît. Gotara Pompeo hewlek bû bo ronkirina siyaseta Amerîka ya pêşerojê piştî Serokê Amerîka Donald Trump Amerîka ji rêkeftina navokî digel Îranê vekêşay. Em amade ne bo pêngavên nû ne bi tenê digel hevalbend û şerîkên me lê heta digel Îranê. Lê bi tenê dema Îran amade be bo guherînên baş. Ji van guherîna qayîlbûna Îranê bi destberdanê ji çekê navokî bû demekî nediyar û rêdan bi lêkolerên Neteweyên Yekgirtî bo gehiştin bo her bingehekî navokî li her cihekê li welatî. Her wisa Pompeo daxwaza ragirtina taqîkirinên mûşekên balistîkên Îranê kir û bi dumahîk înana piştgiriya komelên çekdar li Rojhilata Navîn. Wezîr Pompeo li tiştekî digere wek çawa daxwazên mezin bike bo destkeftên mezin. Ji wana girêdana peywendiyên dîplomasî û nehêlana cizayên Amerîka beramber nehêlana hemû corên gefeyên Îranê. Lê aşkiraniya astê givaşa Amerîka wê çend bit bêy Ewropa ewa karî digel Îranê dikit bo vejandina rêkeftina navokî. Li hefteya borî Komîsyona Ewropî dest bi prosekê kir bo parastina kompaniyên Ewropa ewên kardariyê digel Îranê dikin. Em dixwazîn nîgeraniyên wan bibihîsîn. Lê hîn dizanin em dê serederiyê digel wan bikîn ewên karsaziya nerewa digel Îranê bikin. Tevî givaşa zêde lê civata niştîmaniya Îraniyên Amerîkî dibêjin pê naçit Îran bi daxwazên Amerîka qayîl bit. Ev ne aliyeka huşyar e da bersivê bidet. Ez bawer dikim hindî em digel Îranê rêk nekevîn, ew dê wî karî kin, di ziyana zor aliyan da bît. Her wisa Pompeo çi rê diyar nekirin da pêgirî çêbît. Bersiva Îranê bo gotara Pompeo li ser zarê Wezîrê Derve yê Îranê hat. Mihemed Cewad Zerîf dibêjitin daxuyaniyên Pompeo nerastin û bêbineman e. Her wisa got Amerîka yê bûye barimta di destê hindek grûpan de. Aliyê tundrê di desthilata Îranî de û ji wana nobedarên Şoreşa Îslamî helwîstê Amerîka bi ragihandina şerî nav kirin. Şareza bawer dikin pirsa navokiya Îranê tirsa şerekî berfireh bi xwe vedigirit li dema çi nîşanên pêkînana rêkeftineka nû yan jî guherîna bi ser rêkeftina sala 2015 xuya nakin. Lê helwîstê Serokê Îranê Hesen Ruhanî nermtir bû derbarê gotara Pompeo. Ewî got biryarneya Amerîka dabêjitin çi bo cîhanê yan bo Îranê baş e.